Belê temaşevan hêja ji bo vê mijarê îro me li stûdyo mêvandariya sekreterê Partiya El Wehdê Kamîran Hec Ebdo me kiriye dem baş. Dem baş xweş be. Belê mamosta pirsa yekem çima we xwe ji partî vekişand yan jê em bêjin we îstînkaf kir? Belê berî her tişkî wîn dizanin ku her partiyekê rêbazeke wê ya siyasî heye ku divê hemû endamên wê pê pêgir bin. Tiştê ku hemû hevalan digîne hevdu ev rêbaza siyasî ye û tûska nav xwe ya partî ye û hinek biryarên kongiran e. Heya niha me heft kongir hene û rêbazeke me ya siyasî heye. Mixabin gelek hevalên serkirdayetiyê ji vê rêbazê hin û hin û dûr diketin. Ev bêhtirî du sal e ku em di nav xwe de di şerekî navxweyî de bûn ji bo parastina rêbaza Partiya Yekîtiya ya Demokrat a Kurd li Sûriyê ku me dixwest berî her tiştekî em ji siyaseta mihawira bi dûr kefin û ala kurdayetiya Sûrî bilind bikin lê mixabin hevalên me hin û hin û ji vê siyasetê bi dûr diketin û ev jî bû sedem ku partiya me di warê rêxistinî û di warê siyasî û di warê cemawerî de û di warê têkiliyên me bi partiyên me yê birar di Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê bigihîne radeyek û sewiyeke bi rastî gelek xerab ku me ra nikanî berpirsyartiya wê raşta ji ber wê jî me xwest em ji bo demekê dest ji kar vekişînin belkî ku hevalên me li xwe vegerin lê mixabin û sed mixabin ku ew bê guh man. Belê ez te grûpeke mustenkifîn em bêjin ji ber bêtir em zelal bikin we xwe vekişandiye em bêjin we xwe cuda kiriye we çawa kiriye? Belê li destpêkê kêşeya me wek min gotî berî du sal dest pê kirî lê di heyva sisiyê de gihişte asteke bilind. Dawiyê de jî me di heyva nihê de xwe ji partiyê vekişand, gelek endamên serkirdayetiyê û kadro û endamên partiyê li seranserî cîhanê û li Kurdistanê ji ber me dixwest ku em pestekê li serkirdayetiya partiya xwe li hevalên xwe bikin da ku dev ji wê siyasetên çewt dervayî rêbaza partiya me berdin û em kanibin hevdu li ser bingeha rêbazê û tûzika navxweyî û biryarên kongirên me û nemaze jî biryara kongirê hevdê hembêz bikin. Lê we xuya bû ku hevalên me nedixwastin em hevdu hembêz bikin da ku ew berdewam bin di siyaseta dûrî rêbaza me û siyaseta tekrewetiyê de. Belê te behsa rêbazê kir win wek em zanin xeta Partiyê El Wehdê cuda bû ji yê Partiyê Encûmenê. Win xeta we ya em bêjin ya siyasî wê weke heman partî bê yan wê çi cudahî hebê? Di rastiyê de di nivîsandinê de di rêbazê de wê ti cudahî nebin lê em ku em ji pêr de bûn partiyeke nû em pêgirin û berdewamiya xwe li ser rêbaza xwe dikin û ev pîvan e. Ew hevalên ku dervayê rêbazê wê kar bikin, bila ewna li dervayê rêbazê bikin, em ê pêgir bin bi rêbaz û biryarên kongirên xwe û li ser wê xetê bimeşin. Têkiliyê we bi Partiya El Wehdê re wê çawa bin? Heya îro rojî em Partiya Yekitiya Demokrat a Kurd li Sûriyê weke partiyeke rewa li ser bingeha rêbaza wê nas dikin, ji ber ku her partiyek bi rêbaza xwe tê naskirin, vêca em in ew aliyê ku pêgiriya xwe bi rêbaza partiyê dide xuyakirin û heya niha jî û siba jî û 27 sal din jî wê deriyê partiya me ji hemû hevalên Partiya Yekitiya Demokrat a Kurd li Sûriyê re vekirî be, ewên ku baweriya xwe bi rêbaza partiyê tînin, bila werin em ê hevdu ka nibin hembêz bikin, çimkî tiştê ku me bi hevdu ve girê de ew rêbaza siyasî ye jî, em derî li pêşiyê tu hevalekî jî nagirin. Belê niha gelek mijar di rojevê de hene li Rojavayê Kurdistanê. Helwêsta we wê çawa bê derbarê Qendîlê de, em bêjin derbarê PYD'ê de, derbarê lêvegera siyasî de wê çawa bê? Em wek Partiya Yekitî Demokrat a Kurd li Sûriyê duh jî û îro jî û ji roja damezrandina xwe de daxwaza wê yekê dikin ku Tevgera Rêzgarîxwaza Kurd li Rojavayê Kurdistanê hê çeka xwe xurt bike, hêza xwe xurt bike, hêz û xurtbûn jî bi yekîtiyê tê. Ew yekîtiya jî divê berî her tiştikî di xizmet viyan û daxwaz û berjewendiya miletê Kurd li Sûriyê be berî her deverekî din û berî her perçayekî din, çimkî dawiya dawî em dibînin partiyek me buhaneya damezrandina xwe ji wê yekê wergirtî ku em dixwazin bervedêriya berjewendiya miletê Kurd li Sûriyê bikin. Ji ber wê jî her kesê ku baweriya xwe bi wê yekê bike, her gavê ku dikefe xizmet berjewendiya miletê Kurd li Sûriyê em ê pê re bin, ji wana jî Yekîtiya Tevgera Rêzgarîxwaza Kurd ku duh bi navê Desteya Bilind bû, îro bi navaya Lêvegera Siyasî ye, lê em dixwazin ew hemû gav berî her tiştekî têkefin rajeya yanî xizmeta berjewendiya bilind a miletê Kurd li Sûriyê. Belê ew helwêsta we ji ji Yekîtiya Siyasî dema ku dengê xwe Partiya ya El Wehdê jî di nav de bû dengê xwe da tevdemê. Helwêsta we ji va ji van ji van çi ye? Yanî hûn pêre ne yan hûn ne pêre ne? Bi rastî min got jî yanî hin hevalên me di serkirdiyatiya partiyê hîç ku partiya me roleke gelek lawaz bilîze çi di warê siyasî, cemawerî û siyasî de jî û her wiha têkiliyên bi aliyên din yê bira di Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Swêda ku em bi xwe yek ji dameznerên wê encûmenê bûn û em pê serbilind in û em ê tê de berdewam bikin jî. Hûn ê çawa tê de berdewam bikin mamoste? Ji ber ku em xwe dibînin berdewamiya Partiya Yekîtî a Demokrat a Kurd li Sûriyê ya ku pêgiriya xwe bi rêbaza wê heye, Ev hevalên me di Encûmena Niştîmanî ya Kurd de jî divê vê yekê nas bikin ku em pêgir in bi rêbaza xwe û bi biryarên Encûmena Niştîmanî ya Kurd ku em aliyeke bingehîn bû jî tê. Belê lêvegera siyasî heye û Partiya El Wehdê jê derketiye. Biryar dan ku jê derkeve, jê dûr bibe. Hûn ê çawa têkiliyê bi ware kin? Bi kê re? Bi lêvegera siyasî de partiyê lêvegera siyasî. Lêvegera siyasî di navberê du aliya de bûn, hew jî Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê bû û tevdem bû. Em wek beşekî ji Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê em hêvîdar in ku em îro berî siba ciyê xwe ji nû de bi navê partiya xwe di wê encûmenê de bigirin. Em ê hewl bidin ku ciyê xwe di encûmenê de bigirin û wek encûmen beşeke ji lêvegera siyasî, em jî divin beşeke ji lêvegera siyasî û pêgiriya me bi lêvegera siyasî û bi her awayeke din ya ku yekîtiya Kurda ya rê siyasî û rêvaberî û leşkerî biparêze. Belê, niha em wek dizanin Partiya El Wehdê giraniya wê li Efrînê hebû, Partiya El Partî giraniya wê li Cezîrê hebû. Win giraniya we li ku derê ye? Giraniya me li hemû deverên kurdî ye, li ew ke di nav wê cemawerê ku bîr û baweriya xwe bi doza miletê kurd li Sûriyê tê û dixwaze ala kurdayetiya Sûrî berî her tiştekî din bilind bike. Partiya Yekitiya Demokrat li hemû herêmên kurdî belav bûbû, bi rastî jî yekem partî bû ku li her sê herêmên kurdî xwedî cemawer û endam bû, vêca em bawer dikin û em hêvîdar in ku em li ser wê xetê berdewam bikin û cemawerê me wê me li her sê herêma jî û li Ewropa jî û li Herêma Kurdistanê jî ku hevalê me li vir in me hembêz bikin. Belê, Sekreterê Partiya El Wehdê Kamîran Hac Ebdo tu bi me re mêvanê me bû li stûdyo gelek spas. Spas ji te re jî xwişka hêja.